Ji bajarê Dêrika Hemkoyê û bi xelekek nûre ev dem û hemû demê we xweş bin. Di vê xeleka xwe de em ê li nava bajarê Dêrikê bigerin, pirs û xelatên xwe bi xelkên wê re parve bikin. Lê belê em niha pirtûka xwe nas bikin berî ku em mijara xeleka xwe nas bikin. Vegotina pendan di nava civakan de derbirîna gelêrî ya herî ku zû belav dibe ye. Xwedî taybetmendiyên bi nirx in ku di nava hemû çandan de peyda dibin. Ev pend ne tenê mîna cûreyek ji wêjeyê ne, lê belê rastiya civakan û rabirdû û ezmûnên ku tê de derbas bûne bi çend peyvên lihevhatî ketine ser zimanan û ji nifşekê heya nifşekî din hatine. Ango her pendek xwedî çîrok û ezmûnek e. Ji bo naskirina çîrokên van pendan, nivîskarê Kurd Ebdurehman Omerî pirtûka xwe ya bi navê Çîrokên Pendan di vê mijarê de weşandiye. Pirtûk bêtirî 230 çîrokên pendan ên ku bi zimanê erebî hatine gotin di nava xwe de dihewînê. Ev çîrok bi zimanekî zelal û xweş ku ji dilê hemû xwîneran re xweş e hatiye nivîsandin. Tê zanîn ku nivîskarê navborî kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ye û xwedî gelek berhemên wêjeyî û zanistî ye. Pirtûk ji berhemên Komîteya Wêjeyan a Rojavayê Kurdistanê ye. Di gulana 2019 de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve bi zimanê erebî hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, em niha pirsa xwe ya vê xelekê nas bikin. Pirsa me ev e, Cejna yekê Nîsanê ya li gel Siryaniyan navê wê çi ye? Em ê vê pirsa xwe li gel çar bersivan ku yek ji wan a rast e derbasî nava bajarê Dêrikê bibin, em ê bi xelkên wê re parve bikin. Wekî her car î ku bersiva rast dizanê, em ê xelata xwe pêşkêşî we bikin. Heydê bi hev re niha berê xwe bidin nava bajarê Dêrika Hemkoyê. Merhaba ji te re. Çawa yî merhaba ji te re. Xwedê ji te razî be ser çavê. Çawa yî tu baş î? Gelek bi xêr û silam in çavê min. Em te nas bikin pêşî. Ez Ziyad Brahîm im. Mileqeb Ziyad Bafe ye. Ê baş e em pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Ê beramê me navê pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Yê ku bersiva re dizanê em xelatekê didin wan. Pirsa me ev e, ji xwe ew jî girêdayî xiristiyaniya ye. Di cejna Siryaniya ya yekê Nîsanê navê wî çi ye? Ya yekê Nîsanê? Di yekê Nîsanê de cejnek wan heye. Yanî wek sersalê ji wan re navê wî çi ye? Xwedê sê çar eyd hene mimkin ez xwe bidim nêva de heye eyda Mordodo heye ya Xanikê heye û ya Berabeytê heye. Em ê çar xeyerata bidin te. Çar bersiva bidin te ya rast yek ji wan nayê. Temam. Ya yekê cejna qiyametê jê re dibêjin. Bi erebî jê re dibêjin Eid el Qiyamê. Di du cejna xaçê yanî Eid el Salîb. Sisê cejna Ekîto. Çar cejna Şealîn. Teweqeatê min Eid el Salîb e. Eid el Salîb tu dibêjî? E. Teweqeatê te ya çawa wilo? Na na ez dibêjim teweqeatê min ya Eid el Salîb e. Tu jê bawer î yan? Xwedê teweqeatê me dibêjim ew e. Tu naguherî? Salê ew e. No. Ew ew ji wa re sersal e. Niha cejna wa di yekê Nîsanê de ye. Niha li pêşiya me ye yanî. Yekê Nîsanê ew e. Ya min xwe ew e. Ez Tu dibê ew e. Û ku şaş bê. Ê xwe dost xwe ji ya xwe nayê me xwe tu mişkile nîne. Ê temam ji xwe me got heke rast bê em ê xelatê bên şaş bê em bi bersiva rast re bêjin. Mişkile nîne. Ê tamam baş e. Destê te sax bê spasiya te dikim. Ser çav. Sax bê. Merhaba. Çawa yî? Selam çawa yî? Rewşa te çi ye tu sax bî? Xwedê elhamdulillah tu sax bî. Tu baş bî? Wela em jî baş in. Ka em pêşî te nas bikin. Navê min Berzan ye ji bajarê Dêrikê me. Ji bajarê Dêrikê bi xwe yî? E. Hûn berê xelkê Dêrikê ne yan? Em xelkê Dêrikê ne. Jiyana Dêrikê çawa ye? Xwedê baş e elhemdullah. Piçek welê vê dolarî piçikî xira kiriye bes elhemdullah baş. Ji wa alî dî baştir e. Niha li Dêrikê xiristiyan hene. Têkiliyê û xiristiyana çawa ne bi hev re? Mesîhî. Xwedê ji beriya niho ne baş bû. Bes piştî ev sewre çêbû, sewra Rojava çêbû elhemdullah baş bû. Ev navçeya rêverberiya me xweş kirine qeba me de û elhemdullah baş e yanî tiştek nîne. Di di cejna de, di eyda de, munasebata de hûn çin ser hevdu yan çawa? Xwedê mirovî hebê ser hev de çê û yê dostî hebê ser hev de çê. A baş e yanî. Yanî tu dibê têkilî di navberê we de hene? E gelek heye. Elhemdullah. Hevalê te xiristiyan hene yan na? Xwedê gelek hebûn bes ne vadane. Çûne ku de derketine yanî? E derketine ji derve. Malbatê wan ne li vir in? Belê hemû li vê dê ne. Na mesela nuqtê ku cejnê wa çê dibin tu çê ser wa de? Xwedê no. Çima? Xwedê ez bav mesela maliyê wan nas nakim zêde. Erê Xwedê. Bes baş e yanî silav tişt têkilî gelek neqaba me de heye. Ya niha ez pirseke girêdayî wa ji te bikim. Tê zanibê? Înşallah. Înşallah ne? Temam. De ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wan. Temam? Tu hazirî cêre? Kerem. Û ku tu nizanê bê mişkile ya. Înşallah. Temam. Pirsa me ev e. Niha di yekê Nîsanê de cejnek Siryaniya heye. Munasebek wa heye. Navê wî çi ye? Yekê Nîsanê de. Her yekê Nîsanê wê rojê pîroz dikin. Navekî wê heye çi ye tu zanî? Nav Xwedê. Ez ê çar nava ji ser bêjim yekê ji wa bigire. Kerem. Ya yekê cejna qiyametê jê dibêjin Îd il Qiyamê. Dido cejna xaçê yanî Îd il Selîb. Sisê cejna Ekîdo. Çar cejna Şeanî. Qiyametê sersalê de û ya dî ez ez xwe bijim ya sê ye. Ya sê ya kîjan e? Ekîto. Ekîto. Tu wilo dibêjê yan? Xwe du teqdîrî ne ez wilo dibêjim. Çikû dî dûr in ya xaçê jî ne ne niho e. A ez dibêjim ev e. Tu dibê Ekîto ye. A. Ku şaş bê. Şaş. Ku rast be em ê xelatekê bidin te. Şaş bê me got mişkile ye. Xwedê teqdîrî em dibêjim ev e. Lazim e. Yanî di ser wê dimîne yan firset heye te biguherî? Ya çarê no ez dibêjim ew e. Em ser wê bibînin. Xelas. Temam em ê jî ser wê bibînin. Me got rast be em ê xelata xwe bidin te. Temam? De baş. Spasiya te dikim. Sağ ol. Merhaba. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Sax be Rabbî ji we razî bim. Çawa Em te nas bikin. Sax bim baş e. Em te nas bikin. Xaşa Hesen. Tu ji xelkê Dêrikê yî? Xelkê Dêrikê belê ya. Hûn berê xelkê Dêrikê ne yan çawa? Xwedê em berê xelkanê gundê dora Dêrikê ne bes ev çend sal em Dêrikê ne. Ji kîjan gundî ne? Em Girê Reş in. Girê Reş dûrî vir e ya? Walayi şixulê na ne gelkî dûrî vir e. Şixulê heft 19 kîlometre yanî ya. Hûn çi ne bi ser gund de carê? Xwedê em carê caran diçin ser gund bes haliyen em hemû li vir in. Carê dê bavê me li wir bû em çûn me ser li wan dan niha vêca ew jî hatine vê derê em Piştî ew jî hatine û nema diçin. Em nema diçin a. Em cawla em carna diçin yanî em hema her em ji gund qut nabin. Tedî gundê me hema her weke gotî me lê divegerê. Erê belê a. Di di Dêrikê de jiyana Dêrikê çawa taybet cem we xiristiyan hene. Danûstandina we bar çawa ye? Xwedê tu ferqî wilo neqeba me û xiristiyana de tu ferqî zêde wilo nîne yanî camêra Elaqatê me pevre xweş in yanî miletek in yanî tev de weke gotî ji ewlê wê de heta niha pevre jiyan kirine yanî weke gotî elaqatê wa pevre ji roja ewil de û heta niha meselen tu ferq û cidayetî nîne inşallah yanî. Di cejna de çawa ne yanî hem cejnê ê me ê wa. Yanî ew meselen ew tên cejnê misilman e misilman çin cejnê wa yanî kurd yanî em hemû jî miletek in yanî tev de eyşîn ev tev de weke gotî mezin bûne a. Tu ferqî ciretî nîne yanî niqeba mesîhiya ji xwe xiristaniya û kurda de yanî. Em ê pirsekî ji te bikin niha. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanê em xelatê didin we. Pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye ji xwe. Pirsa me ev e. Niha di yekê Nîsanê de. Cejneke Seryaniya heye, navê wê çi ye? Edbê qey cejna Şeanîn e. Şeanî? Şeanîn, edbê xwe Şa Îdî Şeanîn e, dibêjim Şeanîn e belê ya. Tu dibê ew e yan? Yanî ew xwe cejna yanî cejna Ermeniya ye bilexes. Bêje Ermenî tedî ew jî tewafê Siryanî û Ermenî eydê we başqe ne cida ne. Bes edbê qey eyda tedî Erê em han behs dikin ji bo Siryaniya wek sersalê ye yanî ji bo Kurdan Newroz çawa ye ji warê jî ew. Sersalê ji warê ye temam belê ya. Ez çar bersiva bidim te? Kerem bike. Tamam. Bersiva yekê cejna qiyametê jêr dibêjin yanî Îd el Qiyamê. Di do cejna xaçê yanî Îd el Salîb. Sisê cejna Ekîto. Çar cejna Şeanî. Cejna Şeanî ne dibê qey yanî. Tu dibê qey yan? Wellahî ez dibê ew e cejna Şeanî ne. Ez firsetekê bidim te tê biguherî yan tê ser wê bimînî? Ez ê ser wê bimînim. Ser wê û got şaş bî. Şaş jî bê ez malûmeta min ew e yanî malûma malûma min ser ew e yanî bi rastî. Got rast bê em ê xelatekê bidin te. Şaş bê ji xwe em ê ya rast ser bêjin. Ê temam ehla û sehla. Ê temam baş e spasiya te dikin sê te sal. Sal. Merheba. Hela. Çawa yî tu baş î? Baş im çayê çawa nî? Sax bêm baş em te nas bikin pêşî? Navê min Nisrîn e û ez ji bajarê Dêrikê me û xwendekara di refa deha de me dibistana Talîa de dixwînim ya Şehîd Rêber û xilas. Xwendina te çilo ye baş e? Hemdullah baş e. Tu jêhatî tu ne jêhatî? Hemdullah jêhatî me û her sal yekemîn ser dibistanê derkevim û xwendina xwe de serkeftî me. Ê bijî ji te re. Hûn ji xelkê Dêrikê bi xwe ne ne? Em ji Dêrikê ne. Çawa ye jiyana li Dêrikê çawa ye? Taybet cem we xiristiyan hene, mesîhî hene. Danûstandina we bi wan re çawa ye? Xwedê yanî wextê yekîtî di nava gel de hebe gelekî xweş e û adî ye yanî yekîtî di nava gel de hebe xweş e. Hevparî hev re baş e. Niha cem wana carê cejn çêdibin. Cejnê me jî çêdibin yê wa jî çêdibin. Yanî di vir de danûstandina we bi hev re çêdibin û hevdû pîroz dikin? Bi hevdû pîroz dikin û ti mişkilê me nînin û hemdile hev başî ne. Yanî ti ew nînin. Em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernama me navî Pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Yê ku bersiva re zanê em xelatekê didin we. Temam? Temam. Tu jê re hazir î? Ez hazir im. Tu dibê ez yekemîn im di di dibistanê de, belkî tu vir de jî serkevê. Temam? Sernekevê sûc e. Temam. Li gel Siryaniya di yekê Nîsanê de cejnek heye. Wek sersalê ye ji war e. Navê wê cejnê çi ye? Nema tê bîra min rast. Nema tê bîra te. Temam ez ê çar bersiva bidim te. Tu yekê ji wa hilbijêrê. Ya yekê cejna qiyametê, dido cejna xaçê yanî Îd Selîb, sisê cejna Ekîto, çar cejna Şealîn. Kîjan ji vana ye? Dibêjim cejna Ekîdo. Cejna Ekîto. Tu tişkî ser dizanê yan? Xwedê ne zêde no. Ê tu çawa mesen dibêjê divê ev bersiv ev e? Yanî gorî min ser min re bûriye ino û hevalê me di nava me de guftûgo kirine ez pê hisa min. Tu dibê cejna Akîto ya? A. Yanî firseta dawî. Yanî xelas nema diguherê? No. Temam em ê jî bimînin ser wê rast be em ê xelatekê bidin te tamam? De baş e spas dikim. Merhaba ji te re. Sare ser çava. Çawa yî tu baş î? Sax be Rebî. Tu çawa yî baş î? Sax bî em baş in. Em te nas bikin pêşî. Zozan Yusuf gundê Çemşer e. Tu ji Çemşer e? Swêdê mitzewic. Û tu hatî Dêrikê? Me Dêrikê ji xwe re xelat zarokê xwe re bikurim ji malê re. Yanî her carê hûn tên vê derê hûn diçin yan çawa dikin? Çawa nî? Yanî her carê hûn tên vê derê xiradê xwe dikirin diçin wir yan çilo? Xwedê em tên beled. Tişta ji me lazim bê em tin seyarê gund hene. Em bi seyarê gund tin xelatê me ji me lazim bin em çin mala xwe. Tu eslê xwe tu ji Dêrikê yî yan tu ji gund bi xwe yî? Wila eslê xwe ez ji Mele Merzê me. Ez mizewicim cem Şerif. Û tu hatî Dêrikê jî niha. Çawa ye jiyana bajêr xweş e yan ya gund? Xwedê jiyana bajêr paqijî heye, xweşî heye. Lê li gunda bêhna muferettir e, tebîetay xweştir e, cewê wê sihîtir e. Tu dibê jiyana wê derê xweştir e ne? Xweştir e, ber avê ye gelekî xweş e. Ê niha li vê derê li Dêrikê xiristiyan hene, mesîhî hene. Li vê derê tu çi ser wa dizanê yanî danûstandinê te bi war çêbû ne tiştek? Xwedê hemî jî taze ne, em hemî jî em zû de ne hevdo de ne. Hemî jî meka xwe birayê hevdo ne. Ferqa me nîne. Yanî naskirina te bi war heye? Xwedê welê ne zêde. A. Niha li vê derê Dêrikê çûn û hatinê wana di cejna de bi taybet cejna de çê dibe yanî mesela çûn û hatinê wa ser hev de hene? Xwedê ez û xwe li cem me welê nîne. Bes beled de belkî cîranê me heban belkî em ser hev de çûbane û hatibane. Adî bî ew tişt neqaba me de nîne. Niha pirsekê ji te bikin ser wana. Tê zanibî? Ka bêje. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê got pirsiva ra zanê em xelatekê didin wan. Temam. Pirsa me ev e. Cejna yekî Nîsanê li cem Siryaniyan navê wê çi ye? Siryaniya. Lê yekî Nîsanê de cejnek wa heye, munasebek wa heye. Ev navê çi ye? Çarşema sor e dibêjim. Na çarşema sor ev êzdiya ye erê. Ez ê çar nava bêjim te û yekî ji wa bineqê temam. Ya yekê cejna qiyametê yê bêjin Îdul Qiyamê. Di do cejna xaçê jê dibê Îdul Selîb. Sisê sê jê dibêjin cejna Akîto. Çar cejna Şealîn. Ez dibêjim ya sê ye. Ya siya Akîto. Tu jê bawer î? Ez jê bawer im. Yanî berê bi agahiyê te li ser hene yan çawa? Agahiyê me berê ser hebî. Ne ne li hizira min bî. Yanî berê tu zanî bes nedihat bîra te û got şaş bî? Şaş bî? Çi mişkile nîne adî ez ê biçim rêya xwe. Tu eciz nabî? No, mişkile nîne. Ji xwe me got rast be em ê xelatekê bidin te. Şaş bî ji xwe em ê ya rastî ji te re bêjin. Xem nake adî. Temam. Tu firseta dawî bidin te tê biguherî yan tê ser wê bimînî? Ez ez li ser wê mînim. Xelas em ê jî li ser wê bimînin. Got rast be em ê xelata te bidin te. Baş e spas dikin. Merhaba ji we re. Çawa ye? Çawa baş in? Merhaba ji te re. Çawa baş in? Çawa yî tu baş? Elhamdulillah ser çavê me. Em te nas bikin. Ez Başar Mer'ê me ji Dêrnaxê me. Tu ji Dêrnaxê? A. Ev girêdayî Dêrikê ye yan? Ev tabiî Dêrikê me jî ya. Tabiî Dêrikê ye. Mala te li Dêrikê ye? A. Sax. Yanî tu ji gundî û tu li bajêr niştecî yî? Belê. Jiyana wê li bajêr çawa ye? Walla elhamdulillah jiyana me dimeşê tu çawa tu dibînî bes ev dolarê hepçekî mişkile ye. A. Erê bi xwe. Niha di nava Dêrikê de xiristiyan hene. Danûstandinê we bi war çawa ne? Walla elhamdulillah danûstandinê me temam e baş e. Elhamdulillah. Yanî hûn çawa meselen têkiliyê we bi hev re taybet di cejna de hûn çawa? Erê walla min cejna de pevre ne, di munaseba de pevre ne, di eyda de pevre ne, di xêr û xweşiyê de min pevre ne. Erê walla. Yanî ew ferq û cudahî di navbera wek bêjî ol û netewa de nîne? Na na ebeden ti ferq neqeba me de nîne. Em pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Niha bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin, yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wan. Çêr hazir î? Ehlen we sehlen. Pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye ji xwe. Niha li cem Siryaniyan di yekê Nîsanê de cejnek wa heye. Navê wê çi ye? Yanî ji me re wek Kurda Newroz çi ye, ji wa re ew cejn heye. Akîdo dibêjin navekî wila dibêjim Akîdo, Akîdo. Erê walla. Ew e yanî tu dibê? Erê bi Xwedê dibê belkî ew e. Yanî tu tişkî ser zanî yan çawa? Ê bi Xwedê ez vê zanim ez tiştekî nizanim. Na wellahî ew. Yanî bes tu zanî bê cejnek wilo heye. Erê cejnek wilo bi erê wellahî. Tu jê bawer î yan tê biguherî ez çar bersiva bidim te? Na na ev ez vê miekedim. Tu naguherî? Miekedim a. Yanî ez çar navê dî jî bidim te tu naguherî? No no ev va dibêjim a. Xelas ew. Û got şaş bî. Şaş bî. Rast be em ê xelatekê bidin te. Dema baş e spasiya te dikin. Merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Çawa ne? Kam te bibînin kawa. Çawa yî? Merhebe ji te re. Serêm. Çawa yî tu baş î? Hemdullah spas tu baş bî. Sax bî em jî baş em. Te nas bikin pêşî. Basil Kalo ji Dêrikê me. Ji xelkê Dêrikê bi xwe yî. Basil em ji bernama pirsa me xelata we ji televîzyona Stêrk TV ne. Em hatine cem te em ê pirsekê ji te bikin. Lê pêşî em xweşik te nas bikin. Em ê pirsekê yanî bi giştî ser te bikin paşê em ê paşê pirsa xwe ya sereke nas bikin tamam? Ê tamam. Niha hûn hûn Dêrikê hûn û xiristiyaniya bi hev re çawa ne? Xwedê semnî al esel in. Semnî al esel ama wilo. Erê Xwedê. Yanî danostaniyê we çawa ne? Meselen cejnê wa de wilo hûn çawa çin cem hev dû naçin cem hev? Xwedê dejna de kiçkayê em çûn cem hev. Lê niha ke niha em naçin zêde. Çima niha hûn naçin cem hev? Xwedê niha belkî em mezin bûne. Hûn mezin bûne em nema diçin yanî. Wela em çin hevalê hev in. 24 saetan nêv hev de in. Em hev Yanî yanî di cejna de pîrozbahî çêdibin yanî. Eh. Ew jî cejnê we pîroz dikin? Eh. Yanî wilo da têkiliyek xweş heye yanî. Erê Xwedê gelekî jî. Carna mesela wilo pirsgirêk dernakevin yanî ev meselê wilo di navbera ol û ol de dernakevin. No kêma ew jî tişik carê hebîya eyamî nîzamê de bîya hebîya ew jî behs welê kir. Ti dibê niha tiştek çê nabê. No tiştek nîne. Ê temam bi giştî li ser wana te tişkî zanê mesela niha pirsekê derbarê wa de ji te bikin ser cejnê wana. Lê bi xwe tu tiştekî em bizanin min bêje em nezanin ji xwe nizanin. Tamam. Em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe me got bernameyê me navê vî pirsa me xelata we ye. Em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî me em ê xelatekê bidin te dibê? Tamam. Pirsa me jî girêdayî wa ye ji xwe. Pirsa me ev e. Cejna yekî Nîsanê li cem Siryaniyan navê wî çi ye? Cejna yekê Nîsanê. Yekê Nîsanê de cejnek wa heye. Ez am îdek ya wiha vêca çi bêjî? Yekê Nîsanê de yanî wek sersalê ji war e. Ew pirs min yekê Nîsanê ewa dîye. Çi heye? Aşdariya bêjî ya me yekê Nîsanê hat. Ew yekê Nîsanê û meselek wê dî heye bes em dixwazin ya cem Siryaniye. Xwedê ya cem Siryaniya. Ha? Ka ez ê ez ê çar bersiva bidim te. Yekê ji wan a bineqê. Tamam me hinkî ser te sivik bikin. Tamam. Me got ya destpêkê cejna qiyametê yanî jê re Îdul Qiyamê. Di do cejna xaçê yanî Îdul Selîb jê re dibêjin. Sisê cejna Ekîto jê re dibêjin. Çar cejna Şealîn. Çima ma çima bero biştexlê. Şealîn ya çarê. Tu biyayî bike tu biya xwe bike. Xwedê ma ne hevalê min ez yayî bikim. Tu biyayî bike bike hevalê te xêra te naxwaze jî ha. Na na. Ya çarê. Ya çarê cê bawerî. Û got şaş bê. Şaş bê. Derê heqê xwe jê bistênê. Çê dibê. Ma got rast be em ê xelatê bidin te. Şaş bê derê xelata xwe ji wî bistênê. Ê tamam ana ma her em ê jê bistînin. Hatina hatî vê de em jê bistînin. Ê xelas. Yanî tu ser wê dibînî tu naguherî. Tu nabê ev her sê kê dîne û cejna qiyametê, cejna selîb, cejna ekîto. Nabê ew. No. Ya çarê. Xelas ser wê. Ê temam em jî bimînin ser wê û destê te sax bê spasiya te dikin. Bersiva rast Ekîto ye, te ya rast got. Ji bo wê jî me soz te da me xelatekê bidin te, xelata me jî ev e û em te pîroz dikin, spasiya te dikin. Çikî dibêje dawî de? Saeta we xweş gelek spas. Ê tamam baş e. Bi xatirê te û destê te sax bê. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Bersiva te rast e. Cejna Ekîto ye ya yekê Nîsanê. Ji bo wê jî me got em ê xelatekê bidin te. Xelata me jî ev pirtûk e. Em te pîroz dikin, destê te sax bin. Çikî dibêje dawî de? Spasiya we dikim û ez ji hemû temaşevara re Ez spasiya xwe dikim ji wan re. Ê bijî ji te re û em jî spasiya te dikin. Bi xatirê te. Bersiva te rast e. Cejna Ekîto ye. Yanî ji me Kurda re wek Newroz çi ye ji wa re jî Ekîto heye. Xelata me jî ev pirtûk e. Em didin te, li te pîroz bê û destê te sax bê. Çikî dibêje dawî de? Seheta we xweş, rehmet dê bavê we ji we û qenata we re. Wey sax bê. Bi xatirê we. Bîn xêr û xweşiyê. Bersiva te rast e, cejna Ekîtoyê ye ya yekî Nîsanê. Ji bo wê jî xelata me ev pirtûk em didin te û em didin te li te pîroz dikin. Çikî dibêje dawiyê de? Saet xweş bê, em gelek keyfxweş bîn hatina we û vê muqabila li gel me kirî û cejna we jî pîroz bî înşellah. Wey sax be, ya we jî pîroz bê û bîn xêr û xweşî. Bi xêr biçin. Sax be. Cejna Biharê, cejna serê Nîsanê ango cejna Ekîtoyê, di her yekê Nîsanê de gelê Suryanî li ku derê bin vê rojê wekî sersala xwe pîroz dikin. Li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî gelê Suryanî li kêleka gelê Kurd, Ereb û hemû ol û pêkhateyên din jî vê cejna xwe bi rêwresmên xwe yên taybet pîroz dikin. Her wiha gelê Kurd û pêkhateyên din jî bi wan re vê rojê pîroz dikin. Bi rasthatina yekê Nîsanê ango cejna Ekîtoyê me berê xwe da bajarê Dêrikê. Me mijara xeleka xwe ev cejn hilbijart. Me pirsa xwe bi xelkên Dêrikê re parve kirin û me xelatên xwe jî pêşkêşî wa kirin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, niha jî bi xatirê xwe ji we dixwazin hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.